Em ê bidin rê hevalên me torana eskerî. Em destpêkê sersaxî û soza tolhildanê didin û em dibêjin malbeta hêja serê we sax bê şehîd namirin. Heval Zozan wek hevalekî şoreşger 34 sal temenê xwe di nav rêxistinê de derbas kirin. 34 sal ked, 34 sal qehremantî, 34 sal pêşengtî, 34 sal li beramberî dagirkeriyê şer kir. Ji bo wê soza me ji heval Zozan re ev e. Bila dilê te rehet bê. Ew ê hevalê te di şopta şopa te de bimeşin. Ew ê hevalê te hemû wesiyet û xwestekê te pêk bînin. Ji ber wê em di vê bîr û baweriyê de ne, li ser bingeha şehadeta heval Zozan em dibêjin ku soza me ew e ku em ê tola we rakin. Di şexsê heval Zozan de em carekî din hemû şehîdê xwe bi bîr tînin û soza tolhildanê didin. Li ser vê bingehê carekî din em sersaxî ji malbetê dixwazin, em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Jiyana azad berhemê vîna şehîdan e. Navê tevgerî Zozan Hesekê, navû paşnav Minewer Fatimê, navê dayikê Şemsa, navê bav Enter, cih û dîroka ji dayikbûnê 1970 Hesekê, dîroka tevlîbûnê 1990, cih û dîroka şehadetê di duê meha çara 2024. Em wekî YPG şopdarê şehîdê xwe ne û beşna xwe li berî wan ditewînin û soza tekoşîna wan ta avakirina Sûriyeke demokratîk û Kurdistaneke azad pêk bînin. Yekîneyên Parastina Jin, Fermandariya Giştî ya YPJ, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em ê bawernameya şehadeta heval Zelal diyarî malbatê bikin. Ev girava birîna rastiyek wendayê heye keştiya jiyana pêşê di nav pêça axê de ye keştiya jiyana pêşî di nav pêça axê de ye.